Karwana Umûdê her sal ji bo bi 10,000an malbatên feqîr û muhtac alîkariya goşt dikin, îsal jî rûyê kesên feqîr û muhtac kêfxweş kir. Weqfa Karwana Umûdê li tevahiya Tirkiyeyê xebatên xwe yên alîkariyê bê navber berdewam dike. Li Entebê jî rûyê bi sedan malbatên feqîr kêfxweş kir. Weqfa Karwana Umûdê tax bi tax digerin û malbatên feqîr û muhtac tespît dikin. Serokê Karwana Umûdê ya Entebê Mustafa Özaslan derbarê xebatên ku kirinin de beyanat da. Özaslan wiha got, Li bajarê me hejmara feqîran gelekî zêde ne. Bi rastî hinek malbat rewşa wan tew ne baş e. Kesên ku têr rakeve û cîranê wî birçî rakevin ew ne ji me ye. Em ji ummeta pêxemberê ku vê gotinê dikin. Hewceyê bala me li ser kesên feqîr û muhtac hebe. Serokê Karwana Umûdê ya Entebê Mustafa Özaslan îfade kir ku me di vê îdiyê de jî rûyê kesên feqîr û muhtac kêfxweş kir û wiha got, Malbatên feqîr pir zêde ne. Hinek malbat ev salekê goştê sor nedîtinin, goştê sor neketinin malên wan. Em van malbatên feqîr tespît dikin. Em li taxan mal bi mal digerin. Kesên ku van xêran dikin jî kesên xêrxwaz in. Em dibin sebeb û belav dikin. Wefa Karwana Umûdê weka keştiyekê ye. Em tev wek ekîbekê dixebitin. Wexta em alîkariya dikin rûyê zarokan dikene. Ev kena wan tenê bes e ji me re û ji kesên xêrxwaz re. Wexta ew dikenin dilê me rehet dibe. Em alîkariyê xwe bê navber berdewam dikin. Alîkariyê me hew tenê ne mexsûsê Îdiya Qurbanê ye. Em dibêjin werin em alîkariyên xwe berdewam bikin. Em îmkan û derfetan çêkin ku bila goştê sor hew tenê salekê carekê nekeve malên feqîran. Xwedayê Teala xêra her kesî qebûl bike.